Di şerê 12 rojî de Îranê 550 mûşek ber bi Îsraîlê ve avêtin. 82 ji wan sîstema gumbeda hesînî ya Îsraîlê xapandin û nêzîkî 15 milyar dolar zerar gihandinê. Dema welatek di bin êrîşê de be û tu di heman demê de bi wî re di nav diyalogê de bî, ev yek baweriyê ji holê radike. Amerîka dibêje nabe mûşekên Îranê yên dûravêj hebin, gelo yên Îsraîlê jî nînin? Amerîka dibêje divê Îran peymana MTCR'ê îmze bike. Ev peyman ji sala 1987 ve heye û 35 welat endamê wê ne. Ew şiyana mûşekî ya welatan bi 300 kîlometre dûrahî û bi serikên 500 kîlogramî yên teqemeniyê sînorrear dike. Di demekê de dûrahiya di navbera Îran û Îsraîlê de bi kêmî 1800 kîlometre ye. Yanî bi gotineka din ew dibêjin divê mûşekên te nebin da ku dema Îsraîlê êrîş kir tu nikarîbî bersivê bidî. Gelo ev bi çi mantiqê dibe? Serdema Trump e û hêza mantiqê ketiye xizmeta mantiqa hêzê. Me keştiya herî mezin û herî bihêz a cîhanê li wê herêmê bi cih kiriye. Em hêvî dikin ku em bigihên peymanekê. Eger em li hev nekin, wê demê em ê bibînin ka wî rast gotiye yan na. ما به کسی ظلم نمیخوایم بکنیم. Mebesta wî rêberê Komara Îslamî ya Îranê ye ku berê gotibû dibe ku êrîşa Amerîkayê şerekî herêmî bide destpêkirin. این جنگ جنگ منطقه‌ای خواهد بود. Ew şerê herêmî Tirkiye cîrana Îranê nîgeran kiriye. Fîdan ku dosyeya Îranê radestî wî hatiye kirin ji Iraqçî re gotiye. Riya herî baş û bilez ji bo aramkirina rewşê tenazulekirina ji dosyeya atomî ye. Hakan Fîdan pêşniyar kiriye ku dewlemendkirina uranyuma Îranê li Tirkiyê bi rêjeya 3.67% were kirin û piştre wek uranyuma safîkirî li welat were vegerandin. Tehran heta niha li ser redkirina vê pêşniyarê bi biryar e. Di demekê de ku maseyên diplomatîk hewl didin qadên leşkerî yên germkirî sar bikin. Dahola şer ji çend aliyan ve bi tundî tê lêdan.